Rewşa nû ku li Rojavayê Kurdistanê û Bakur û Rojhilatê Sûriyê di encama biryara vekişandina hêzên Amerîkî de dirust bûye, bûye sedem ku guhertinên bilez bêne dîtin. Vê rewşa nû han daye gelek aliyên siyasî ku li nexşerêyekê bigerin ji bo parastina navçeyên xwe û çareserkirina kêşeyên navxweyî. Di vê çarçoveyê de hinek helwest diyar dibin, armanc jê ew e ku nêzîkbûnek di navbera aliyên siyasî yên kurdî de li Rojavayê Kurdistanê dirust bibe. Di nav de jî damezrandina komîteyekê li bajarê Qamişlo ku nûnerên çend aliyên siyasî tê de beşdar dibin. Di wê civînê de biryar hat standin bi hilbijartina komîtekê, ew komît wê dest pê bike bi hevdîtina bi tevgerên siyasî ê kurdî. Ji xwe armanc jê di vê pêvajoya nû a ku em derbas dibin, di va destkeftiyê ku hatine qezenckirin gereke parastina wa bê kirin ji bo muwaciha va xeteriyê herî mezin û tehediyat û bi taybet ji dewleta Tirk a dagirker pêwîst e wek Kurd li Rojava em karibin Digel hevdu rûnin pêşeroja xwe diyar bikin, me bi hevdu re nîqaş bikin. Hevserokê TEV-DEM'ê jî nîşan bi wê yekê daye ku ev komîte ji bo yekrêziya hêz û aliyên kurdî hatiye avakirin. Her wiha diyar kiriye ku di dema bê de dibe ku ew li gel Encumena Niştimanî ya Kurdî ENKS'ê jî bicivin. Pêdiviyên merheleyê ku em tê re derbas dibin, îhtiyacê xwe bi yekîtiyekê heye ku em Kurd em jî kanibin daha zêdetir nêrînên xwe bikin yek, helwestê xwe bikin yek, îtîfaq û yekîtiyek çêbibe. Ne tenê belkî hinek carna hinek dibêjin îşte her merhele giran dibe em behsa yekîtiyê dikin. Di dema ku merhelê sivik hebûn jî me behsa yekîtiyê dikir û dema ku êrîş tune bûn jî me behsa yekîtiyê dikir. Her tim ji bo yekîtiyekî netewî ev armancekî me mayînde ye yanî daîmî ye. Em de pêşerojê em bi hev re werine cem hev. Tabî yanî ev nebêjin wellahî nakokiyên mezin in û pirsgirêkên giran in. He Partî ne, mezin partiyê kurdî ne li derve nehatin vê civînê, lê armanca vê civînê ew bû ku ku em pêşeroj em hemî werine cem hev di. Di heman mijara nêzîkbûna aliyên siyasî de endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye PDKS'ê Abdulbasit Hemo ji Tora Medyayî ya Rûdawê re ragihand ku ew jî daxwaz dikin yekrêziya aliyên kurdî bê kirin. Em wek Kurd xeyaratê me di opozisyonê de bûn. Em wek vê cografya ku Tirkiye 800 kîlometr cîranê Kurdistana Sûrî, Kurdistana Tirkî bi hev re ye. Em ber bi çav sê misleha miletê me ber bi çav bi esasî bê. Em nebin adavekî ku ku em bêne windakirin. Divê em Kurd yekrêziya xwe, mala xwe ava bikin. Ev nerîn û helwestên aliyên siyasî têne ragihandin di demekê de ku Serokê Amerîka Donald Trump eşkere kir ku vekişandina hêzên welatê wî ji Sûriyê wê ne bilez be. Wezîrê Berevaniya Amerîka James Mattis ku bi sedema biryara vekişandina hêzên Amerîkî dest ji posta xwe kişandiye, daxwaz ji hêzên welatê xwe jî kir ku hevpeymanên xwe biparêzin û di şer de xwe ragir bin. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.